Doktor Rêbîn Silêvanî pisporê barê karsaziyê û mamosteyê zanîngehê ji Dihûkê li gel me ye. Doktor dem baş û spas bo amadebûna we. Hevber li gel welatên din niha tu vê bazara online li Herêma Kurdistanê çawa dibînî? Geşeyê dike li cîhanê, ew geşebûn beşeke li Herêma Kurdistanê jî dide ber xwe? Belê, ev demê te û demê bîrenê te jî baş. Kakawar zor spas. Tekîd yani hebûna bazirganiya online em zanîn bû salit nota zêdetir dest pê kir cîhanê ev jî vedigerît bû wextê înternet zêdetir bi sanahî tir ketiye ber destê xelkî wextê berî hingê bû ziyatır biwarê leşkerî de dihate bikaranînan. Salit nota wê ve înternet kete biwarê xedemî yanî xelkî bi kar îna we fetre bû fetre sal bû sal û zêdebûna xelkê ew ê înternetê û bi kar tînin welê hat bazirganiya online jî salê bîdayetê 2000ê de geşepêdaneke an berçav xwe ve bînît ku qebarê an daxilbûn bo bazarê online bi xwe ve bibînîtin li cîhanê. Wek her te jî amaje pê dayî li Kurdistanê her ku destpêka hebûna teknolojiya û hatina torin wekî dibêjin hem communication yê telefonê û hebûna înternetê piştîngê înternet wextê bîdayetê hatî girabit nekirabû wekî bijim torit mobayla ve piştîngê asankarî hatine kirin û Teknolojiya pêşkest û ew teknolojiya gihişte Herêma Kurdistan jî ku her kesekê li mala xwe prînta xar û înterneta wî ser mobayla wî hebît. Taban ev geşepêdane bi xwe ve bînî wekî wekî cîhanê hemiye li Kurdistanê jî bazirganiya olan dest pê kir. Belam ez şêm bijim li Kurdistanê noqta destpêka dirist bazirganî ewa dest pê kirî salê 2017 û 18 bû we hatina koronayê Êkiş esasîtirîn wekî bijin fakterên giring bû ku ev karê bazirganiya online li Kurdistanê û wekî bijin texîreka cezrî bi xwe ve bibînît û qebarê wê gelek gelek zêde bibîtin. Doktor Jêrxana Herêma Kurdistanê çend guncay dibînin li gel pêşketina vê bazarê? Belê. Me heta hedekê em şên bijîn me teknolojiyeka an jêrxaneka teknolojiya hey belam me gelek kêşe jî hene. Êkî ji wa kêşe here giring di wextê em behsê bazirganiya online dikeyn mesailê ti bankingin an çawaniya defekirina parey. Li cîhanê pare danê belê bizabit li cîhanê Sîstemê bankî gelek dewletê pêşketî pêşketî ne. Ev sîstemê bankî yê pêşketî welketin ev bazirganiya online jî sanehîtir bête kirin. Êkiş wekê şit dîf ew hindek research têne kirin li Kurdistanê. Taban wextê em behsê Kurdistanê dikeyn Em neşên datayeka dirist bideyin çunke ew datayê cenabê te behs kirîn ser wekî bijin cîhanê li Kurdistanê bedaxwe ez şên bijim me heta nûke datayê dirist nînin ji ber hindê em zêdetir behsê pêşbîniya dikeyin û ew ê hazir. Vica jêrxanek ya baş me ya hey belam me hindek kêşe jî heyin êk ji wa kêşa wekî me gotî sekterê bankî Nûke pêşkeftineka bi xwe ve dîtî belam negihiştiye wî astey ku ku bazirganiya online êkcar wekî bijîn îtîmadê gel ser sekterî bankî biketin. Gelek cara dibînî kesekê sosyal medya an websaytekî tiştekî difiroşîtin dibiştin paredan bila bi kaş bîtin. Ev paredan bi kaşe taban êkiş kêşet online ye. Li Kurdistanê te behsê kêşê dîker jêrxanê ji bilî jêrxanê teknolojî û yê me kêşê jêrxanê yasayî ya heyî. Yasayî wekî em bêjîn her raportê de jî wê xanimê amaje pê da. Me hindek yasayê heyîn belam bedaxewe yasayê me ew yasayê heyîn net update kirîne ku biguncen gel Wekî bêjin bazirganiya online. Vê bazara nû serdema nû. Cêbecêkirina we jî ya bi zehmet e. Belê. Doktor, te behsa jêrxanê ez vegerime ser jêrxana bankî. Projeya hejmara min ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê ya bo mûçexoran derxistê xistiya were cêbecêkirinê dikare çend alîkar be bo bazareka bi vî awayî? Bi tekîd her pêşveçûneka jêrxana aborî yanî ya bankî efû welê biketin ku xelk ji kaş biçî zêdetir wekî bijin digital currency bi kar bînîtin bankî û e-banking û wekî sîstemê bankî bi kar bînî dê welê ket ev prosesa bazirganiya online pêş ve biçîtin. Êk ji wan proje û proje te amaje pê day hejmara min و ev dê welê ket zêdetir xelk piştbestinê parê dîjîtalî biketin و kaş kêmtir lê bêtin و hebûna va ev sîsteme dê welê ket asankariyeka zêdetir bo bazirgana jî biketin sibay dûz ba wextê tişt û kalayê xwe firoşin hem wek ez kes wek takek wextê ez Kalayekî dikirim ez şêm ji hejmara xwe yekser pareyî neqil keme ser hejmara wî bo wî kesî jî asankarî tête kirin. Taban ev proje hemî wekîl cîhanê ev teknolojiya yanî em bi vê berawirdê berî 5 sala bikeyn tekîd gelek tişt me nebûn. Heta ev berî 5 sala an berî 6 sala wextê Ev hewla hebûn berî jêrxana bankî wekî wisa heta nûke pêş kevît e-wallet me dîtin. Ev cizdankê elektronî gelek wekî bijin berbilav bûn ew jî rêkek bû destxweş wekî bijin asankariyek bû bo bazaret biçîk ev ê rêka online kalayê xwe difiroşin hindek muamelat û an hindek wekî bijin asankarî bête kirin bo rêka danana parey. Doktor, bêguman hink weke pisporekê karsaziyê jî piştevaniya karsazên nû jî dikin, bi vê reya nû jî bazara kelûpelên xwe bikin, karê xwe bikin. Hindek firoşyar hene bêne ser vê kêşeyê jî weke di pakêca hevkarê me jî te bihîst di dîvçûnê de geşte wê yekê hinek kes hene, hinek firoşyar hene bûne sedem ku firoşa hindekê dî kêm bûne ji ber ku sexteyê dikin. Ez daxwaza tiştekî dikim, tiştekî dî bo min têtin. Methê tiştekî dikin wesa dernaçîtin. Ev di dawiyê de kar dikete ser kirîn û firotinê. Belê. Tekîd, tekîd wisa ye. Taban êkêş başiyet an gelek başiyet heyîn qazan yanî başî û rêk xirapiyet heyîn online an bazirganiya online. Ji başiyet wê ew e ku te çi Wekî bijin parekê zêde pê nevêtin heta tu biznizekê dest pê bikey. Te peycekê social medyayê divêtin an websaytekê divêtin ku ev tişte tu şên mala xwe kalayê xwe an servizê xwe bigehînê xelkî. Belam ew nuqta ewa te behs jê kirî biştin thiqe an thiqe an trust nemînîtin bo kesî. Ser em zivrîne ve behsê yasayê bikeyn. Nebûne yasayekê çunke ez wextê nûke kalayekî dikirim ez çim social media sibayî ez nûke her kesekê ji me em şên social media mewqeekî çêkeyn û ez kalayekî firoşim. Aya min ew kala reqemekê telefonê dan me ser û êk dikirîtin. Min ew firot. Min deh kala firotin û sexte bûn. Heker kes nebêtin wekî dibêjin dîvçûnekî bom biketin wê wextî ez kesit wekî min an ew wext kesit sexte dikin dê zêde bin bazarî de. Vêca hebûne yasayekê yasa wextê em bêjin çawa ye ev biznizit online yanî ew biznize wextê tu online tiştekî firoşî lazim tu yê register kirî bî tescîl kirî bî li erdekî da ez zanim wextê sibahî ez tiştekî defte dikirim bila tu kesekê onlineî Te dikanek nîne, te ofîsek nîne, belam hikûmet zanî tu kî, tu yê mu'terefî def cihatê hikûmî we dê ev thiqe zivri te ve. Berhindê ye jêrxana yasayî gelek geleka giring e. Taban ev ev eva em xwe li Kurdistanê em bînîn hinde cara fewdayek çêdibîtin bazirkirina online de. Çunke êk du tişt heyne wekî ez şêm bêjim êk Em wekî bijin ev bazirganiya online zîka hate vêrê yanî Pêşî amadekariyeka baş. Ji ber ku min got te ko a bizabit amadekariyê baş bazarî nebûn zîkaya hatiye em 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 yê li gel va texîrata an va diya me muhawelet kîn xwe biguncînîn. Ya duê ew e ku nebûna yasayê zivrîne ve. Vêca ji ber hindê ev fewda çê bîtin wekî dibêjin lazim hikûmet ser şûr biket pîçekê standarayz ketin we trust jî ewathiqê jî êk kêşeya kadî hey me divêt amaje pê bidem ku xelkê me jî hinde cara hêşta we'ya wî we'ya wî ya bazirgane online ya kêm e. Yani heke tu kesekî bibînî ji derve wextê kalayekî dikirîtin seht kete websaytî seht kete sosyal medya mewqi'ê wî ser dixînîtin Ya me em zî zî bawer dikeyn kesek diayetê bo biketin du axiftinet xweş zî bi zî xelkê me baweriya pê hey. Vica eve jî zivrê te ve bo we'ya kar ew kesê wa kalayet kirîtin ku lazim bawerî bi hemî wekî bijin produktê an Ev tişt têne firotin ser online nebîtin. Baş e doktor, gelek spas. Doktor Rêbîn Silêvanî pisporê karsaziyê ji Dihukê li gel me bûy. Dem baş.